رێخستنا نەتەوەن یەکبوویە پەروەردە زانین و ڕەوشەنبیریە یونسکۆ ساڵە 1995 ڕۆژە 23 نیسانê weka roja cîhanî ya pirtûkê destnîşan kir. Rêxistin di dexuyakirin ku mebesta wê ji vê destnîşankirinê ew e ku guhdaneke taybet û berfireh bi pirtûk û xwendinê bide. Her wiha zanîn û rewşenbîrî li cîhanê belav bibin. Li gel ku pirtûkxaneya Kurdî hejmareke berçav ji berheman li xwe digire. Wiha jî gelek navên peya bilind li xwe digire. Lê her ev pirtûkxane li gorî rewşa pirtûkxaneyan li cîhanê ne li gorî daxwaza nifşekî ji rewşenbîrê Kurd e, ne jî li gor asta pirtûkê ya li welatin pêşketî. Eger em behsa rewşa pirtûka Kurdî bikin, divê em girê bidin bi rewşa gelê Kurd ve. Xirabiya rewşa gelê Kurd dihêlê rewşa pirtûka Kurdî jî wêran û xirab bibe. Rewşa mirovê Kurd di civaka Kurdî de pir tevil heve, rewşa mirovê nivîskar hê jî xirabtir û nebaştir e. Sala 1915 Hesên Hiznî Mukriyanî çapxaneyek ji Almanya kirî û li bajarê Helebê ji bo çapkirinê bi zimanê Kurdî bikar anî. Lewma ew weke damezrênerê çapkirina bi zimanê Kurdî tên askirin. Di roja cîhanî ya pirtûkê de rewşenbîrên Kurd hêvî darin ku guhdaneke baştir bi pirtûka Kurdî werê kirin. Her wiha pêşgiriya nivîskaran bidin ji bo ku ew jî bi rola xwe ya dîrokî di pêşxistina civakê de rabin. Sazî hebin, piştgîr bin, palpişt bin ji bo berhemên va boşînin belav bikin. Her wiha ev bêta ev pirtûk ew pirtûk nivîsandin bibe bêta perepêdan di aliyê aborî û manewî de. Eva hinî jî pêtiviye yanî di çarçovê siyasetek netewî de bêta guhdan pê bêtekirin. Gazinda herî berçav ku ji aliyê xwendevan û rewşenbîrên Kurd dibe, ew e ku beşekî mezin ji nivîskarên Kurd bi zimanê biyanî berhemên xwe derxistin, îdî li gorî wan ev dahîner xizmetê neş çanda Kurdî re lêbelê ji zimanên netewên din re dikin. Di roja cîhanî ya pirtûkê de hin nivîskarên Kurd dibêjin ku nivîsa Kurdî û nivîskarên Kurd gelek kelem û asteng li pêşiya wan hene. Ji ber vê yekê pirtûka Kurdî ne tenê negihaye astê pirtûka cîhanî, lêbelê hîn jî pirtûka Kurdî negihaye astê pirtûka herêmî.